Li destpêka meha çar ev sala berê binyatî bû cêbecêkirina projê dirustkirina kolanên taxê Mirêbka hatbû danan. Ku pêtivî bû tana rêja cêbecêkirina î projeyê pitir ji 70 sedê bi dawî înawe belam tana rêja cêbecêkirina projeyê gehiştiye rêja 3 sedê. Gîrûbûna ewî projeyê bûye cihê gazinda hewlatiyan wek hewlatiyan daye diyarkirin. Tirsa wê yekê heye, bibîte werzê zivistanê hêj ev proje bi dawî nehatiye ku dê zor kêşeyan bi wan dirust kin. Dorxwaziyê me gelek in. Ewil fireh firehê min bû ku hot bo çêkirin, bes berî hemiya ro bûm firehê min xirop kir. Heyvo çor bû hotin keçikekî şefalê lê de û heta nûke eva heyvo eva heyvo heşt e. Eva hinde heyvo heşt xilos bû xut bû rojî nû hênû bişim. Belê eva sê heyve dest vitiye vî projeyê teqrîbî sê heyfte heye û ewilî hatin bedegehên me kulan û em ê tilêne di vê nexweşiyê de herîne teqna toza biçîkê me dikevine nav heriya teqna û şulekê baxtiyê dikin car boriyaş dikin car şer'et me yê mawadî tînin û diben vor de rêz dikin ber pê me pîs dikin em hez dikin ev şule biçek lez bête kirin û hinde nêzîkî wer zivistanê bûn em hez dikin xilas bibît berî zivistan bêt. Serokê Bajarvaniya Qeza Amêdiyê ji diyar ketin gîrûbûna ê projey bo xemsariya kompaniya cêbecêkar dizivirînît. Wekî diyar e rêja cêbecêkirinê li wî projey heta nûke gehiştiye sih sedê û nûke li hindek wan wî taxî li hindek fir'a de binaxê kêrbistûnî tête danan û rast e pêtivî bû rêja cêbecêkirinê nûke zêdetir ba û gihand ba qonaxên zêdetir û berdewam lijna serperişt agahdariya balênderî dikin ew ê proje bo hatiye rewanekirin ku karê te yê miteexir e yê gîro ye û pêtiviya lez tê de bihête kirin û li dîf mawê xwe ew ê bo hatiye danan û tender ser hatiye danan û rewanekirin pêtiviya bihête dîmahîkînan. Cêbecêkirina projeyê dirustkirina cadên navxweyên taxê Mirêbka dê xizmeteka herî mezin gehînta welatiyan. Belam gîrûbûna ewî projeyê hewelatî bê umêd kirîne ku îsal jî ji arîşên salên borî qultar nebin. Esam Abdurehman, Badînan, qeza Amêdiyê.